Mesut Kaya nivîsî berfanbar dixwarinê de çend tişt ne muhîm in. Yek, mijar. Di vir de qesta min bêhtir mijarên navûserê ne. Mîsal di danasînê de dibêje herba cîhanê tu carî wan nehatiye vegotin. Em niha vegotinê li hêlekê bihêlin. Ji xwe herb têra xwe tekane ye yanî nemimkün e tu carî yek din bibe. Qet nebe ji bo wê bûyerê em ê karibin bibêjin her herb şahidê dewra xwe ye. Bi vê şahidiyê tenê bimîne jî ew ê careke din bi heman awayî neqewime. Tişta din mijarên eşkere nemimkün e tiştekî ji vegotinê kêm neke. Welhasil mijar talûke ye. Bi hêsanî dikare ji vegotinê re bibe qalib. Ez dikarim bibêjim mijar kirasê mar e û daîm li bedena metin civandiye. Eger kelemek tune be ew kiras heta hetayê li ser wê bedenê dimîne. Çi ye ew kelem? Mîsal îronî. Her metinê li ser rûkê dunyayê qandê xitabê derveyê xwe dike. Bi du qatan li vê xitabê xwe jî dike. Lewma pirê caran xelasiya xwe ji dest kelemên di nava xwe de nake. Her metin bi derbên wa keleman di hundir xwe de xwîn dibe. Îroyîna metin pêşî xwe jehrî dike paşê vedigere dervayê xwe. Bi vê nêrînê her metin hinek îronîk e. Helbet xwendina min ji min re vê dibêje. Li vir îroyîna xwendinê xwe digihîne me. Ne bawerim tu metin karîbe qandê xwendinek îronîk be. Welew xwendin nîvcû kêm nexwe serbejî çima? Çimkî hemû xwendin ji mijaran xalî ne. Maşale çimkî ya vê hevokê tiştek ji hêtabê wê kêm nekarîbe amîn. Ne ji zordariya metin be tu mijareke sereke ji xwendinê re tune ye. Mijar zulm e lê axir ne muhîm e. Du nivîskar. Di nav van xalên nemihîm de xala herî nemihîm ev e. Lewma ez ê zûka di ser vê xalê re gav bikim. Halbikî ew ê hemû xal wiha bin, hiş deng nekin. Di çav min û xwendinê min de hewceyê her metin nivîskarê xwe bimirîne. Bi tu awayî cihê nivîskar li vê sehnê tune ye. Na eger îhlez bixwaze cihekî ji xwe re çêbike jî bila pêşî wî kirasê nivîskariyê ji xwe bike paş re daxilê nav me bibe. Wekî din fit û tune ye. Bi çi hawî be gere ew nivîskar bimre. Mereqa nekin ew ê birina wî jiyaneke bextewar jê re ava bike. Problemeke min heye. Nizanim ne psikolojîk e ne jî fizyolojîk. Di çavê min de her tişt metin e. Heqetin ev carna dibe problem. Problembûna wê li hêlekê. Mîsal anha pisîkê min gunê xwe dialêse. Di qoziya qeryolê de ye. Ez wî nabînim lê dengê zimanê wî tê. Her cara zimanê xwe digihîne çend ta pirça wî pê re tê lewma zimanê wî dike çelpeçelp. Mîsal wekî xwendevanekî ev dîmen metneke ji bo min. Xwendin û hebûna wê gelek ji vê noxtê xelet fêm bikin. Maşalê nekin amîn. Vî metnê hewceyê hebûna nivîskarekî nake. Bi min be ev metin ji qewla gelekan hêjayî xwendinê ye. Sisê. Peyam. Ez ê di vê xalê de hinekî li xwe mikurbêm. Ez heyranê wan metnên tenê ji bo bibêje dünya boştir lo 300-400 rûpelî rêz dikinim. Çawa xîret e? Çawa dixware dîtine? Heqetin ez bejna xwe li ber wa metnan ditewînim ji bo carek din çavên min wan nebînin. Mesele ne boş an tijebûna dunyayê ye. Xelet fêm nekin. Eger hûn ji min jî bipirsin dunya boş e. Lê qet li qisûrê nenhêrin. Bi qandê 400 rûpelî neboş e. Tişta hê manîdar çi ye hûn zanin? Metneke bi vê rengî dunya boştir dike. Mesele heqeten neboşbûne. Dikare bibêje dunya neboşe jî. Di vê naberê de bi min her du hevok jî heman tiştî dibêjin. Çimkî metafizîk e heval. Vegerek xwendevan hebe jî êdî li dunyê venagere. Ji xwe dunya wekî peyameke
nevekirî li pêşberê xwendevane. Hinekî hermenewtîk ji kerema xwe. Qet nebe bila bihêlin em peyama xwe bi destê xwe vekin. Bifikir ji derekê xerîb nameyek ji te re tê. Beriya bikeve destê te, hinekîn din wê nameyê bi dest dixin. Dixwazin nameyê bigihînin te, lê pêşî ew li gor xwe dixwînin. Welhasil tên ba te, dibêjin em ê nameyê ji te re şirove bikin, ne hewciye tu bixwînî. Heman mesele ye, peyam û peyamdarên di metnan de heqaretên herî mezin li xwendinê dikin. Lê axir ne mihîmin, bihêlin bila xwe bi tiştekî bihesibînin. Çi qasî tu ji bibin, ew qasî tu nedibin. 4. Filozofiya. Ev xal bi her du xalên beriya xwe ve girêdayî ye. Têkilbûna xala ewil bi nemrina nivîskar re têkildar e. Di çav xwe ranekirina tunebûna xwe re nivîskar dixwaze bi gotinên filozofîk xwe di çav me de rep bike. Dike û nake orgazm nabe, lewma daîm rep dimîne, rêz dike, ûş dike, fireh dide ber xwe. Dibêje qe ez çi qasî gotinên tiretira bikim, ez ê ew qasî di çav kevim. Hay wê jî tunek kerkerkî li stûyê vegotinê siwar dibe. Têkilbûna xala duda her gotineke filozofî bi serê xwe peyamekî dide. Ew nameya ji bo me hatibû bi rêya va peyaman dubare tê şirovekirin. Lewma rê li ber xwendêvên û dunyê digire. Va rojên dawî min metneke Kurdî xwend. Metin xwe dida xwendin, bi saya hin taybetiyên din. Lewma heta dawiyê ez jê neqeriyam. Îşev min 2 salê nêrî. Ji her neh deh rûpelan carekî min li qoziyekê filozof karakter an filozof nivîskar nivîsiye. Ne ji wî metnê bûya ev xal li vê nivîsê zêde nedibû. Malê ava bi rêz metin, xalek be jî te quncikek heq kir. Xal end. Welhasil û kelam. Vê meha berfanbarê jî berf nebariya. Ev rewş min ji xwendineke xerab bêhtir aciz dike. Naxwazim vê rewşe metnê bixwînim, zêde trajîk e, rob ro dunya li ber me dihele û dûrê deran ev ne xematikesî ye, lewma bi xezebeke nedîtî li xwendinê vebûme. Maşellah, teşqelekî neynim serê xwe, bêjin amîn. Sersala te pîroz be birêz xwendevan, hêviya min ev e bo te û sersala nû xwendineke bi esil û berfanbareke bi befir. Qe nebe Kurdistaneke bi qedir.